Silavê me hene li Meclisa Ruhanî û li Babê Şêx û ku însanê berpirsyarê îro berpirsyatiyê hildigirê. Me doh jî bi rastî ser ragihandinê bîst di ser fîsboka ku minezamek hatiye Lalişê de nuha karekî dike elesas destekî bide îmarekê çêbike. Doh bi rastî jî me li dîmena de dîtin ku ew cihê me yê muqedes ew periyêt Êzidiya ew cihêt Êzidiya yê muqedes. Radibin li daxilî wir de dişixolin vêne hinek texîrata bavêjin wan tiştê dîrokiyê ku berê di hezarê sala ku ev cihê Êzidiyayê Muqedesê mayî Lalişa Nûranî ye. Ew munezama hatî îro li wir de kar dike bila neçe li daxilî Quba de kar bike. Heke wan destekî însaniyê mirovaniyê daye ku di Lalişê de karekî bikin, bila hinek bînaya ava bikin, bila şar'a çê bikin, bila wan cihê ku Êzidî Îstîfadekê jê bikin hinek karî li wê derê bikin, neçine daxilî di qubê me de û dîmenê di wan ê dîrokî bêne guherîn, em vî tiştî jî qebûl nakin. Û li vê derê jî min dengê xwe weke Meclisa Xweseriya Şingalê, weke miletê Şingalê min digihîne Babê Şêx û Meclisa Ruhanî ku nuha berpirsyarê Mîrê Şêxa Kakî li wê derê ku ser vî tiştî bisekine, munezemat em însanekî çer li wê derê karekî bike bira ne dest bi tiştê me yê dîrokî bike. Bila imarekê li ber lalişê çêbikem destxweşiyê lê dikin ema çi tiştê me muqedes bînê li aliyekî dayînê wan tiştê dîrokî bêne guherîn em vî jî qebûl nakin weke Meclisa Şingalê weke Wicihayê Şingalê weke Êzidiyê Şingalê em dengê xwe digehînine Meclisa Ruhanî ku bi taybetî ser vî tiştî bisekinin weke ew jî ser nasekinin em karin bi rêya çiwayê Şingalê vî tiştî bimeniînin û em nehêlin ku tiştê me dûrî li ber destên munezemata û ev aliyekî bê bêjê me demekê harîkariyekê ji lalişa nûrar dikin bila ne vî sîstemî ne vî şêwazî bikin û min spasiya qenatê we jî dikim min spasiya we jî dikim.